Serok Mesûd Barzanî bi boneya sersala nû ya Babilî, Aşûrî û Cejna Akîto peyameke pîrozbahiyê arasteyî gelên Kildan, Siryan û Aşûrî yên li Kurdistan û Iraq û hemû cîhanê kir. Di peyama pîrozbahiyê ya Serok Barzanî de wiha hatiye, Bi navê Xwedayê mezin û dirovan, bi helkefta serê sala nû ya Babilî, Aşûrî û Cejna Akîto, germtirîn pîrozbahiyên xwe pêşkêşî gelê Kildan, Siryan û Aşûrî li Kurdistan û Iraq û hemû cîhanê dikim. Hêviya min ew e, dixwazim serê sala nû ya Aşûrî, Babilî, destpêkeke nû bê ji bo dawîhatina wan êş û azarên ku li encama hizra tundiyê û terorê ji bo xwîşk û birayên me yên Krîstiyanan pêk hatiye. Di vê helkeftê de ji bo xwişk û birayên Kildan, Siryan û Aşûrî hemû pêkhateyên din yên Kurdistanê tekez dikim ku em hemû li dijî teror û cudakariyê de li yek bereyê de ne, li mirovbûnê de birana, li xweşî û nexweşiyê de Me yek çarenivîs heye. Pêwîstî jî çand e, pêkvejiyan û birayetiya di navbera hemû pêkhateyên olî û netewiyan parastî bê, kûrtir bibe. Hêvîdar im hemû cejn û helkeftên xwe di aştî û aramî û dûrî bejek û nexweşiyê de pîroz bikin.